بهالكفتا فستیڤاڵە هەلبەسا کوردی لە ڕۆژاوای کوردستانی سپاسدارێ یەکێتیا گشتیە ڕۆژنەمەڤان و نویسکارên کورد û spasiyek taybet bo komîta birêvebir ser vê vexwendinê. Min divê ez helbestekê bi navnîşana xweziyek guldar pêşkêş bikim, hêvîdarim bi dilê we teva bî. Xweziyek guldar. Sed xwezî sazîne bana, em bû bana wek berê, wek bira herdem bi civiyan, dest bi dest rêçik û rê. Bê dirav û mamik û nav, bê ofîsên demxesor. Bê dirav û mamik û nav, bê ofîsên demxesor. Odeyên reş, sar û nizmik şewq didan mîna cirê. Hestekî aza divê ta, em bi şûnwara kevin. Konevan tev min dihêrin, weke gêra cercerê. Em kirin qet em hilandin, bûne gaziya dûgura. Em kirin qet em hilandin, bûne gaziya dûguran. Tev li pişta min siwarin, têk veçûn tev kemberê. Tev li pişta min siwarin, têk veçûn tev kemberê. Wek ji asoyan hilatin hilbijartin bûne xewn, yên resen herdem ji wan tê hilm û bîna enberê. Dil ji pola bûn ne tirsok, dil ji pola bûn ne tirsok, bercewendî qet nebû. Her ji Kurdistan re em tev tehtulatên sengerê. Lê niha em bûne qet qet, lê niha em bûne qet qet ez ezî. Bû yekkelem her dehek, navek bijartin bûn yekî tîl her derê. Lê ji pêvî nav ne yekman, zikreşî ket nav teva. Dergehê rastiyê xuya bû, wan xwe da piş pencerê. Ger siyapoş û cizîrî ew serî rakin niha. Wê bi qîrban kin bibêjin wax çima berdane rê. Ger siyapoş û cizîrî ew serî rakin niha. Wê bi qîrban kin bibêjin wax çima berdane rê. Ger ji dîrokê bipirsim kaniya tîpên ji zêr. Ger ji dîrokê bipirsim kaniya tîpên ji zêr. Dê bi hestê dilşikestî bêje ka demma berê. Hest û xîret tevbelav bûn, bercewendî mane bes. Rêçika şaş jêve gerzû, kûr e derba xincerê. Min digot şoreş bi ser ket, min digot xêr ket welêt. Min digot şoreş bi ser ket, min digot xêr ket welêt. Ewgeha lê kor û kotî, tête dengê xerxerê. Pirsgirêkên çewt diwarê, çandeyê peyda dibin. Hilbijartin mane manlo, hilbijartin mane manlo. Mane komîtên berê, sekreterên partiyan man sed û salek bernedan. Sekreterên partiya man sed û salek bernedan. Va weda ser rêçika wan, bo we nabêjim erê. û spas ji we tevdar e, hêvîdarim festîval bi ser keve.